Beşdarbûna kesayetiyên civakî ji her du neteweyên Kurd û Ereb li herêma Kobanî, Encûmena Rûspiyên Kobanî ku ew pêş êrîşa rêxistina DAIŞ'ê li ser bajarê Kobanî ji bo çareserkirina kêşe û problemên civakî hatibû damezrandin, yekemîn civîna xwe piştî rizgarbûna Kobanî ji DAIŞ'ê li dar xist û tê de komîteyeke cîbicîkar ji 15 endaman û sê komîteyên lihevhatinê ji 19 endaman hatin binavkirin. Birê min Ereb jî beşdarî bûn di vê civînê de ji ber ku Kobanî tê de Ereb jî hene û hinek Tirkman jî hindik hene ew jî hebûn û tabî ku miletê me yê Rûspî me Kurmanc bûn. Di vê civînê de ê ku me çi karê kirî me mekteb tenfîzî çêkir, me li can musalaha çêkirin ji bo civakê. Kesayetiyên Ereb li darketina civîna Encûmena Rûspiyên Kobanî dibînin ku wê wateyê dide ku tu cudahî û nakokî di navbera neteweyên Kobanî de tune ne û ew wekî civak û netewe hevkar û piştgirê hev in. Hada tekafil, tedamen. Ev wekhevî û piştevaniya di nêvbera Kurd, Ereb, Tirk û Mesîhiyan de ye, tu problemên me bi van netewe û taêfeyên din re tune ye. Em hemû wekî biran in, em bi hev re dijîn û biryarên me di berjewendiya her du aliyan de têne standin, çi Kurd be an jî Ereb. Her wiha kesayetiyên Ereb yên ku di civîna Encûmena Rûspiyên Kobanî de beşdar bûbûn, ew dixwazin nûnertiya neteweya Ereb di rêveberiya kantona Kobanî de hebe û di warê parastina gund û bajarokên xwe de jî ew dixwazin xwedî rol û beşdar bin. نريد لنا رجال وشخصيات طبعا احنا نختارهم يمثلونا. Em dixwazin hin kesayetiyên xwe bi nav bikin da ku nûneratiya me di biryarên yasadanînê û cîbicîkirinê de bikin û me pêşinyar kir ku em weke sivîl û komîteyên gelêrî li ber rûbarê avê em çavdêrî û parastina herêma Kobanî û gundewarên wê li Rojava bikin. Her du neteweyên Kurd û Ereb li rojavayê Kobanî li her du bajarokên Şiyûx û li hin gundên derdora wan û li başûrê Kobanî jî li bajarokê Sirînê û gundên derdora wê di nav hev de dijîn. Komîteyên ku di civîna Encûmena Rûspiyên Kobanî de Emer Kalo, Rûdaw, Kobanî.